Slav û gulav guhdarvanên hêja. Ez Bermal Gülen. Ev der Keskesor podcast'te û hûn niha li bernameya Perwerde Zarokê guhdarî dikin. Di vê beşê de em ê li ser psîkolojiya zarokan an got derûniya zarokan bipeyivin. û niha mêvanekî pir hêja li vir e. Doktor, pispor, an got derûnbijîşkê pispor Azad Dildar. Birêz Azad Dildar, tu bi xêr hatî? Merhaba, dinav xêrê de bî savê. Gelo derûnbijîşk Azad Dildar kî ye? Ji kerema xwe dikarî xwe bi kurtasî bidî nasandin? Berî her tiştî ez spas dikim ji bo vê vexwendina we. Ez Doktor Azad Dildar di sala 1978 di Amedê hatime dinyayê, ji Amedê me. Min perwerdehiya xwe ya seretayî û navîn li Amedê qeda. Di sala 2002 de ji Fakûlteya Tibbê ya Zanîngeha Dîcleyê mezûn bûm. Di sala 2010 de min teza xwe ya pisporiyê qedand û wek derûnbijîşkek dest bi xebatê kir. Ez niha li Stenbolê li klînîka xwe ya taybet wek psikiyatrîst û psîkoterapîst dixebitim. Birêz Dildar, ji aliyê psîkolojiyê ve zarok kî ye? Ango em dikarin zarokatiyê çawa pênase bikin? Gava em dibêjin zarok an jî zarokatî em ji bo mirovan qala dewrek dikin û ev dewrek di navbera pitikî û xortaniyê de ye. Bi gelemperî zarokatî piştî qebiliyeta axaftin û meşê dest pê dike û tê qebûlkirin ku dewra zarokatiyê bi dema xortaniyê ku pêşketina zayendî gava dest pê dike ew çax diqede. Lê ev pênasînên nispî ne û sînorên wan ne pir hişkin. Di raporên neteweyîn yekbûyî de kesên emrên wan heta 18 salî bin hîn zarok tên hesibandin. Zarok di aliyê fîzîkî, derûnî û civakî de hîn negiştiye kamilbûnê û di van qada de ji bo geşedarê hewcedarê lênerîna mezinan e. Lê em dikarin bêjin ku zarok ne kopya û minyatûra mezinan e, yanî ne mezinekî biçûk e. Em dikarin bêjin her zarok kesek taybet û bêhempa ye. Da ku zarok bibin xwedî bi xwe bawerî ye, divê bav û dê çi bikin? Ji bo zarok bi xwe baweriyek tenduristî bi dest bixe, divê malbat di nav malê de ji zarokan re derdorek erînî ava bikin. û di nava vî derdorê de hezkirin divê bi zelalî were vegotin. Di şûna kêmasiyan de divê em giranî bidin ser serkeftin û destkeftiyên wî. Gava hewildanên wan bi ser nekevin jî, divê tenê ji bo hewildana be jî zarok bên teşwîk kirin û teqdîr kirin. Ji bo ku aqilê xwe yê civakî pêş bixîne, divê pirsgirêka wî li ser navê wî neyê çareser kirin. Ji bo çareseriyê alîkariya wî bêkirin ku bikaribe li alternatîfan bifikire. û divê derfet bê dayîn ku zarok bi tena serê xwe karibe karê xwe bike. Ji bo ku hest, bîr û baweriyên xwe bê ku mafên kesên din bin pê bikin, bê heqaret, bê zordestî karibin baweyekî vekirî û rast xwe îfade bikin, divê mezin ji bo vana bibin modelek. Wek mînak dema ku ew dest bi axaftinê bike, heta dawiyê guhdarîkirina wî dê motivasyon û xwe îfadekirina wî zêde bike. Dema ku zarok rast be, divê rastariya wî were destnîşan kirin, gava ku ew xelet be, xeletiyên wî û çawaniya rastkirina wan were nîqaş kirin. Divê hawirdorek guncav jê re bê çêkirin ku bikaribe bi xwe biryara xwe bide, hilbijart û tercîhan bike û berpirsyariyên van tercîhan hilbigire. û gelo ew berpirsyariyên xwe bi cih tîne nayne divê were şopandin. Bi giştî tundî, şîddet li ser psîkolojiya zarokan çi bandorê dike? û da ku zarok tiştên xeternak ango nebaş nekin, divê em wan çawa hîşyar an qaneh bikin? Şiddet gelek bandoran li ser zarokan dike û bi taybetî jî zarokên biçûk zehmetek ku fêm bikin ka çi dikewme û pirî caran xwe suçdar dikin ku bawer dikin wan xeletiyek kiriye. Ger ew bi devkî nikaribin hestên xwe diyar bikin, dibe ku ew dest bi hin reaksiyonên hin tevgerên din bikin. Zarokên ku rastî şîddetê hatine yan jî bûne şahîdê tundîtiyê
dibe ku yek anjî çend semptoman nîşan bidin da alî derûnnasî alî derûnbijîşkiyê de wek mînak xemgînî û tirsa zêde dikare bi zarokan de çê bibe. Nîşaneyên semptomên psîkosomatîk ên wek êşa zik, serêşî û dixwe de mîskirin û di alî ziman de pirsgirêkên pêşveçûna ziman dikare derkeve holê. Bêxewî yan jî xewa zêde em dikarin bibînin piştî şîddetê. Giriyê pir û dirêj dikarin zarokan de bibînin. Pirsgirêkên xwarinê, zehmetiya konsantrebûnê, hêrsbûn, reftarên êrîşkar dikarin bibînin piştî şîddetê. Kemasiya bixwe baweriyê dikare derkeve holê û pirsgirêkên têkiliya zarok di van rewşa de dikarin zehmetiyê bikişînin. Ger zarokê me reftarên tundiyê nîşan bide di vî rewşê de divê em dikarin çi bikin, em dikarin çawa tevgerin. Di vî rewşê de bi zarokê xwe re divê em bi aramî bipeyvin. Li ser sedemên kirina vê yekê û hestên neyînî yên ku tevgera wî lê di kesên din de çê bike, li ser vî rewşê divê em bikaribin nîqaşê bikin. Bawekî zelalî bibêjin ku hûn vê tevgerê napejirînin. Divê eger di nav malbatê de endamên dinê hebin ku reftarên wiha wek model dikin, em divê wan hişyar bikin. Dema ku ew guh dide qaydeyan tevgerên berpirsyar nîşan dide û tevgerên erênî dike, divê em qedrê wan bigirin û wan taqdîr bikin, ji bo wan tevgerên erênî wan teşwîq bikin û em dikarin di vî rewşê de bi mamosteyan re, bi dibistanê re têkevin teklî û buhan re hevkariyê bikin. Di warê xweravekirina yanî xwe îfadekirina zarokan de giringiya zimanê dayîkê çi ye û bikaranîna zimanên biyanî encamên çawan derdixîne holê? Zimanê dayîkê di jiyana zarokan de bi taybetî jî di jiyana perwerdehî û akademîk de rolekî gelek giring dilîze. Pirî caran malbat wiha difikirin ku dibêjin qey em zimanê dayîkê pir bikar bînin wê di jiyana akademîk de, di jiyana dibistanê de ji zarok re bibe pirsgirêk. Lê lêkolîn jî vana piştrast ku piştevaniya zimanê dayîkê li dibistanê ne tenê ji bo pêşxistina zimanê zikmakî, di heman demê de ji bo pêşxistina şarezayên zarokan di zimanê piraniyê de jî li dibistanê dibe alîkar. Yani em dikarin bêjin ku asta pêşketina zarokan ab zimanê dayîkê nîşaneke xurt e ji bo pêşketina zimanê wana duyemîn jî. Zarokê ku dest bi dibistanê bike bi zimanê xwe zikmakî bi zimanekî xurt dest bi dibistanê bike, di pêşxistina xwendin û nivîsandina zimanê duyemîn de jî tu zehmetiyê nabîne. Lêkolînên li ser zarokan ên bi du zimanî bi giştî nîşan didin ku zimanê zikmakî di pêşketina kesayetî û perwerdehiya wan de jî rolekî pir girîng dilîze. Bereva jî biya tunebûna perwerdehiya bi zimanê dayîkê ne tenê li ser ziman û jêhatîbûna vegotinê bi piranî refleksên neyînî de afirîne. Ji aliyê zanista perwerdehiyê ve tevlînekirina zimanê zikmakî di jiyana dibistanê de tê vê maneyê ku tekiliya zarokan ji dibistanê tê dûrxistin û xebatên zimanî yên ku heta temenê dibistanê dijîn tên paşguh kirin. Bêşik ev rewş xwedî gelek encamên neyînî ye. Beriya her tiştî astenkirina perwerdeya zimanê zikmakî û neçarkirina zarokan ku zimanekî ku ji bo wan pir nû ye bixwînin, tê wateya mehkûmkirina zarokan ku ji cihê ku lê hiştine ji nû ve dest pê dikin. Ji bo vî awayî zimanê zikmakî, bikaranîna zimanê zikmakî ji bo geşedana zarok, alî
kesayetiye de ali derunasiye de gelek giringe. Em pir spas dikin birêz dildar. Hêjman pirsê me tiştek û hûn dixwazin lêzê bikin heye gelo. Ji xeynî van ez dixwazim bibêjim ku awayê mezinkirina zarokan diyardeyek pir giring e û bawerî û hezkirin nêzîkahiya herî bingehî ye. Ji xwe hîn nivîskar ji îddia dikin ku şêwazên mezinkirina zarokan di rewşa dîroka cîhanê de jî faktorek gelek giring e. Dema ku em ji vî alî ve lê dinêrin ez dixwazim balê bikişim ser vê yekê ku divê em ji hinek tevgeran dûr bisekirin. Em dev ji wan berdin ku wek mînak hinek malbat zarokan wek projeyek dibînin û dixwazin xeyalên xwe li ser zarokan pêk bînin. Divê em ji wan nêzîkahiyan dûr bisekinin. û dîsa ez gelek spas dikim ji bo vê bernameya xweş û vexwendina we mala we ava bi xatirê ve. Erê guhdarvanên hêja, em hatin dawiya vê sohbeta xweş. Ji bo bêhtir naverokan bibin aboneyê Keskesor Podcastê û Keskesor TV'ye. Bernameya me biecibînin û parve bikin. Heta bernameyekê din bimînin di nav xweşiyê de.